Ev şerê Îran û Îsraîlê rojeveke sereke ya navneteweyî ye ya cîhanî ye. Hemû welat ji bo wê di nava tevliheviyeke mezin de ne û ji bo wê daxuyanî tên dayîn. Ji xwe gelek welatan daxwaz kirin ku bila welatên welatiyên wan him ji Îran him jî ji Îsraîlê derkevin. Di heman çarçoveyê de Serokê Amerîkayê Donald Trump bi rengekî vekirî ji Îran re got, Xwe radest bikin, êdî çare li pêşiya we nemaye. Rêberê olî yê bilind yê Îranê Elî Xaminayî jî dibêje ku em ê qet rehmê li we nekin ji ber ku Îsraîlê şaştiyeke dîrokî kiriye û tu kes nikare ne şer û ne jî aştiyê li me bisepîne. Şerê Îsraîl û Îranê rojeva sereke ya cîhanê ye. Gelek alî banga rawestandina şer û destpêkirina danûstandinan dikin. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku ew cihê lîderê olî yê Îranê Elî Xamneyî dizanin lê ew wî niha nakujin. Trump got, Lê divê Îran bê şert û merc teslîm bibe. Em li dû agirbestê nînin, em ji wê zêdetir dixwazin. Niha qada ezmanî ya Îranê di bin kontrola me de ye. Li aliyê din Trump ekîba Ewlekariya Netewî re civînek dar xist û rewşa dawiya şerê Îsraîl û Îranê hate nirxandin. Lîderê olî yê Îranê Elî Xamneyî jî gef li Îsraîlê xwar. Xamneyî ku li ser hesabê xwe yê medya dîjîtal bi zimanê îngilîzî daxuyanî da got, Em ê merhemetê li siyonîstan nekin, em ê bersiveke xurt bidin rejima siyonîst ya terorîst. Xamneyî da zanî Îsraîl wê cezayên şaştiyên xwe bikişîne û diyar kir Îran wê aştî an jî şerekî ku bi darê zorê tê ferzkirin qebûl neke. Xamneyî derbarê gefên Serokê Amerîkayê Trump de jî got, Yên ku li ser dîroka Îranê xwedî agahî ne dizanin ku Îraniyan bersiva vî zimanê gefê nedaye. Serokê Heyva Sor ya Îranê Mucteba Xalidî jî ragihand ku li Îranê 31 eyalet hene, heta niha 21 eyalet bûne armanca êrişên Îsraîlê. Wezîrê Karên Derve yê Îmaratê jî banga agirbestê li Konseya Ewlekariya Neteweyî Yekbûyî kir. Îmaratê xwest ji bo rawestina şerê Îran û Îsraîlê gavên lezgîn bên avêtin û bi rêyên dîplomatîk çareserî bê dîtin. Все преступления, которые были совершены в отношении гражданских лиц, в том числе Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin jî têkildarê şerê Îsraîl û Îranê daxuyanî da. Putin diyar kir Îsraîl a ku guhê xwe li bangan digire êdî zorê dide sînorên sebrê û anî ziman ku welatên herêmê jî ber felaketê ve dibe. Wezareta Karên Derve ya Rûsyayê jî têkildarê êrişên Îsraîlê yên li ser Îranê hişyarî da. Wezaretê ragihand êrişên li dijî cih û deverên nukleer gefê li ser hemû cîhanê dixwe. Gelek welat ji ber şer welatiyên xwe ji Îranê û Îsraîlê derdixin. Ragihandina Çînê eşkere kir ku Pekînê dest bi derxistina welatiyên xwe ji Îranê kiriye û koma destpêkê hatiye derxistin. Hate ragihandin 700 kes ji Îranê û Îsraîlê hatine derxistin. Li aliyê din koma çalakvanên mafên mirovan ku navenda wan li Washingtonê ye, eşkere kir ji ber êrişên Îsraîlê yên ser Îranê heta niha 585 kes mirine û 326 kes jî birîndar bûne. Hat ragihandin nava kesên mirine de 239 sivîl, 126 jî xebatkarên ewlehiyê ne.